Dîwarê qesrê gelo min temaşe kir desmalî bakê way. Gelî gundiyan û cîrana girî gazinda ji min hekê derdê dilê min giranê min kewa xwedî bû way. Esmerê de çima birînê me herişa kunê dilê me evdalê Xwedê temamî rakê way way. Were yemaê haê yemaê haê. No em li stûdyo min în. Ev mala min e. Piçkê biçîk e lê kêr kêr karê min tê yanî. Ez û hevalên xwe her jî em tê de dixebitîn, em bi xwe muzîkê çêdikîn û em misecil dikîn, qeyd dikîn. Ez helbet gelek kes me nas dikin lê bo vê jenerasyona ev nifşê bêje em ê bêjîn. Navê min Semîr Yûsif e. Zimanê Asûrî Keldanî Semîr Yewsif yanî navê babî. Ez gundê Bêspinê hatîme dinyayê, Bêspinî me. Nêzîk Hedîdê Xabîre yê Brahîm Xelîl ji Silûpiya yanî em Şirnexî ne. Niho ewilê girêdaya Mêrdînê bî lê niho bûye Şirnex. Ez şeş salî hatîme Stenbol min semînera Fransî de dixwend û piştî şeş salî me berdewam kir mektebe û em sala 82an de 19 salî ez hatim Ewropa. Bel min min muzîkê yanî konservatuar li Stenbol xwendiye ya sazê em ê bêjin. Sala 82 em derketî hatin Ewropa, ez hatim welatê Fransa Parîsê. Şingê ve ev e 42 sal e em li Parîsê jiyan dikîn. Karê me yê muzîkê heye, em gelek şevê Newroza û yê em bêjî daweta û ew de diçîn. Û min du filmê sînemayê de jî leystiye. Yek yê Yilmaz Güney Dîwar em tê de leystiye û ya Hîner Salem jî ew ya bijî yê bizewicin û serxwebûna Kurdistanê de min leystiye. Diyarbekir seyran elê Nazliye Nazliye Diyarbekir seyran elê Nazliye Nazliye Gul giya meydan elê Nazliye Nazliye Gul giya meydan elê Nazliye Nazliye Ramusane gibi demen Ramusane gibi demen Ew xweş e dil û can elê Nazliye Nazliye Ew xweş e dil û can elê Nazliye Nazliye Ev şekle sala 88 89 de ye Belçîka me kişandiye ev heval kêm Ezîz Siryanî bêjinê baterî min re lê da û şingê ve min li stûdyo xwe daye xatirek yanî bû min gelek giring e û wextê em ciwan bêje edî şeklê ewilê wey wey niho ne paqijin lê bû min gelek yanî qedr e. Û wek dêjek ev hemî ev em ê bêjin xatiran ev me gelekî hunermendê me yê hêja hene Ciliana Cindo, Tomî yanî Monaldo Tomîka, Daniel Maraha û grûbên me yên ewilî hebîn ev yê me gelek hevalên me yê me muzîkî tê de ser daweta û em ê bêjin Newroza û hefla. Û ev jî ji xwe Pîr Sultan Abdal gelek meşhûr e li Tirkiye yanî serê wî jê kirin çunku li sazê dan. Bû min yanî gelek giring e bû wî yanî saz wey wey nimêjê pê ji xwe elewî nimêjê xwe pê sazê dikin û me gelek hurmet bû wan jî heye. Wek dî ev hemîn yanî yên me posterê me yê em ê bêjî wextê em ciwan î, em niho spî bî lê şikir ji Xwedê sihet baş e, tenduristî baş e. Û ev al ala Kurdistanê ev e sih sala we stûdyo min de ye. Cagê em Newrozê de bî Camêrê katib stoyê hunermendî vekir. Hunermendikê me yê Kurdî bî. Gelek meşhûr e ji min neve ez nav bêjim. Rakir û danî piş xwe ve çû. Min rakir ev al, ev e sih sala we stûdyo min de ye. Bû min yanî ala me ye jî. Û em bû me pîroz e. Înşallah serxwebûn jî vê re bêt. Heger miletê Kurd xilas nebit, em jî xilas nabî. Qedera me û ya Kurda êk e. Em Asûrî Kildanî yanî xelkê Kurdistanê hemî em Kurdistanî ne û em bo vê alê rihê xwe jî lazim bibe em ê dîn. Ala me jî keye êlê ew jî ala me ye. Ferq nakit. Her du al her bira ne yanî. Ji ber wê qasê heta ez bimirim jî tê stûdiya min de bit. Al alê min û dewlet bizina way bê malê min û dewlet bizina. Hay al alê dêdin berdan kezina way bê malê bizin berdan kezina. Hê al alê kur hefsala şixwinî way bê malê nekir heqê bazina lê bê malê nekir heqê bazina. Merci, merci. Malê me gelek em ê bêjî bahra pitir em Kurdî stranan dibêjî. Lê miletê me yê Asûrî Kildaniya jî gelek hiş Kurdî dike. Yanî çi kes nabêje min çima tu Kurdî dibêjî an nizanim ne zimanê me ye ew tişt me nîne yanî. Ya diduan em zimanê xwe yê dayîkê jî yanî Kildanî dibêjîn û min 4 CD çêkirîne bi zimanê me yê Asûrî Kildanî û min 4 CD jî bi Kurdî çêkirîne yanî ji ber wê qasê me ferqiyat neyêxistê. Çunkû miletê me her du zimana qebîl dike û her du zimana jî hijê dike. Îcar vê em urf û adetê xwe jî ji bîr nekî. Ji ber wê qasê yanî em ji bo nifşa bêt yanî ev jenerasyonê bêt da ku zimanê me yê dayîkê jî fêr bikin. Ji bo wê qasê em CD-ya dertêxîn, klîba dertêxîn da ku em xizmetê bidî yanî miletê xwe yanî pismamê xwe yê Kurd jî û birayê xwe yê Kildanî jî. Yanî ji ber wê qasê me ferqiyata zimanî nekiriye yanî. Çunkû miletê me her du zimana ji wê zimanê dayîkê yanî qebîl dikin yanî. كل قصيرة درنا الشربة هذا الناس قيلها. لا لن من مير ما يجي مثالي طول ليل تصير اشياء. Ew canûmana hûlê her heyvê cargê didu em hûlê lê kûmit bî ev der Paris Fransa ye. Em da ku em urf û adetê xwe ji bîr nekîn da ku em lê kûm bibî em winda nebî. Ji ber wê qasê wê ca em canûmana hûlê lê kitirînî zad gevê giret xwî xwaringê em keyfê bû xwe dikîn û hûlê jiyan berdewam e û spas ji bo hemî skarayên hatî dîsa û em muhebetek xweş bi hev re bikîn. Kula xumşene telefon على لو خندك بسمتا ودار شلامة وقارة كل عطراي كالداي الدنيا كل بال الدنيا وجماعتنا باريس وات أستراليا بريشوتا بلجيكا وات كندا هاويتم بسينة. ميرسي. Aydalar, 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 aydalar. Aydalar, çave teraşin xumarinay. Bisket edreşin elifine, sereke çike çinu çarkezine. Ava çeme Diyarbakır berşatı cizira buta teodlorine lime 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 lime. Ez eşiş kadili kalbime xizan bime bemal bime. Müşteriye keleş gevram rabine vay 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 delal. Ay delal ay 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 delal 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 عمري من oy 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 oy. Wallahi ebêjim te yanî gotina dawî me divê biratî hebe, wek hevî hebe, em bielimî jiyan hev re derbas bibe. Çunku em qedera me û ya Kurda êk e. Em jêk xilas nabî. Fekê em ê li Ewropa ne ji dîsa me êk du dît me êk du yanî em nikarî. Em miletê wê axê ne. Me biratî divê, me divê em û Pismamê xwe yê Kurd wey hev bijî ser axa xwe û heger misade hebet em ê zimanê xwe yê keldanî ji silavê xwe ji cemaetê xwe re ji miletê xwe re rêkî. Gelekî şekir lê xewranê diyolê iman û darok şlama te kulle farcan televizyon biya sirta gibeytane min Paris hel Atra hel Kanada hel Belçîka Prişuta cemaetit Paris û hel Avustralya itlan xewranê bi kula belê darok lê şlama û îqarî te kulle xun hewtin besîme. Merci. Daşımşa sarasayı daşımşi saraspayı iduhla drigopayı katlino.